Temaşevanên hêja yek ji rêberên terîqeta Neqşibendiyên Bakurê Kurdistanê Şêx Seyfullah Ensarî koça dawî kir. Şêx Seyfullah Ensarî yek ji rêberên olî û civatiyên Bakurê Kurdistanê bû wefata wî di nav hezkiriyên wî de bû cihê xemgîniyek mezin. Şêx Seyfullah Ensarî di nav civata Kurd de xwedî rêz û giraniyek berçav bû, di tesewufê de gehiştibû mertebeya herî bilind û murîdên wî jî ji derveyî li Bakurê Kurdistanê her wiha li gelek bajarên Tirkiyê jî hebûn. Bi taybet li Stenbolê li gor malbata Şêx Seyfullah Ensarî jî hejmara wan tenê li taxika Stenbolê ya Zeytînburnu 10,000 kes derbas dikirin. Şêx Seyfullah Ensarî li Diyarbekirê dijî û li heman bajarî jî koça dawî kir. Temaşevanên hêja li ser vê mijarê wefata Şêx Seyfullah Ensarî hevkarê min Hesen Kösen ji Diyarbekirê li gel min e. Silav bo te Hesen. Bêguman wefata Şêx Seyfullah Ensarî di nav li Bakurê Kurdistanê di nav civata Kurd de li gel hizkiriyên wî xemgîniyekî mezin peyda kir di wê babetê de di wê mijarê de. Dixwazim li Diyarbekirê çi dibe? Ger agahdariyên berferehtir ji te werbigirim bawerim ku mêvanekî gelekî ezîz jî Seyîd Haşim Haşimî ku rêz û silavên min bo wî hene ew jî beşdar e. Fermo Hesen. Silav Cemal, berê wekî te jî gotî bi rastî hem çar parçe Kurdistanê û li gelek deverên Tirkiye û yên Bakur bi hezaran murîd û murşîdên Şêx Seyfullah Ensarî Xwedê efû ke mexdûr bûne ji ber wefata wî. Her wiha ew xelîfeyê dawî yê Seyîd Qadriyê Cizîrî bî. Bi rastî di 90 saliya xwe de wefat kir, roja duşemê wefat dike Şêx. Lê belê ji ber vayrusa koronayê bi rastî nexwestin malbatê nexwestin ku wisa cenazeyê şînê ji bo cenazeyê deynin. Ji ber wê yekê hem ji çar aliyên Kurdistanê ji aliyê Rojavayê Tirkiyeyê bi hezaran welatiyan xwestin ku beşdar bibin. Lê belê ji ber tedbîrên koronayê û ji ber mesela xweparastina ji vayrusa koronayê Malbatê nexwest ku welatî ji derve bin. Belê bi taybetî jî Şêx Seyîd Haşim Haşimî nexwest. Ew jî niha li vê derê mêvanê me ye. Helbet Şêx Seyfullah Ensarî li pey xwe gelek alim û ulema gihandin bi rastî. Ji ber wê yekê kesekê temenê xwe û ilmê xwe di rêya heqîqet û heqîqetê de derbas kiribû. Li mêvanê me heye ez dixwazim zêdetir li ser Wefata Şêx Seyfullah em li gel mêvanên xwe biaxivin. Ew jî zaviyê zavayê her wiha Şêx Seyfullah Ensarî ye, Seyîd Haşim Haşimê. Belê em bêjin Xwedê efû kir Şêx serê we û serê malbatê û serê tevahiya mirîd û murşîdê wî sax bit. We tazî nedanî, belê we tazî nedanî ji ber vayrusa koronayê em dizanin. Belê, belê, Gelek welatî ji derve û derdorê xwestin ku bên. Lê belê cardî Wextê definê de îzdiham çêbû, minerî wê xirab çêbitine ji ber vê pandemiyê. Me mudaxile kir, Xwedê ji wan razî bê, ewa jî ew kirin. Di vê yekê de Şêx Seyfullah ji xwe di heyata xwe de jî gelek girîngî da siheta mehsûb û mirîdê xwe jî. Ew jî ew biyo ya bike. Ya beca ji bo vê yekê me tazî da nekir. Xwedê xêra mezin ki niha em dixwazin hûn hinekê behsa jiyana wê bikê, qala jiyana rehmetî bikin. Belê. Em emrê xwe çawa derbas kir, tedrîsata xwe li ku derê dît? Murşidê wî Seyîd Qedriyê Cizîrî bî. Di tesewufê de, sufîgeriyê de Prensîbik ya Seyîd Qedriyê Cizîrî hebû eşkere, zû bi zû kes nedikir xelîfe. Nexweş Rojhilat, Rojava, Bakur û Başûr gelek alimên bi taybetî wextê zemana wî de hatin xelîfetî. Ew îşê manewiyatê ye. Îşê ilmê hal e, ne îşê ilmê qal e. Min nekir bes 13 xelîfe bi nav û deng rakirin. Bawer bike hemî jî hêja bûn. Di sufîgeriyê de, saha tesewufê de heqîqeten ka çawa Seyîd Qedriyê Cizîrî. Pêşberê murşidê xwe Şah Elî Husameddînê Tewîlî Osmanî de ser temelê esasê sedaqet û wefayê meşandiye. Bi rastî xelîfê wî tev jî hêja bîn, ilmê wa giran bî, mezin bûn. Li ser wefa û sedaqetê meşandin. Lê belê welakin Şêx Seyfullah Ensarî ew jî maşêx bû. Ewladê Şêx Temûrê Qadirî bû û Şêx Malan bû. Bi emrê ciwan li cem Seyîd Qedriyê Cizîrî ilmê xwe yê zahirî cem wî perwerde bî. Bi farisî, erebî li cem Seyîd Qedriyê Cizîrî ilmê xwe tedrîs kir û bi emrê wî yê 15 16 salî de yekser kir xelîfe. Ew ji wî emrê heta Jiyana xwe, heyata xwe ya vê dinyayê xilas kirî, Şêx Seyfullahê Ensarî ser îstiqameta murşidê xwe ka çawa ewî li gel murşidê xwe sedaqet û wefa aniye cih kî ev îzbata vê dîwana wî ya îrfan e. Şêx Seyfullah Ensarî jî eynî ser wê îstiqametê yek gramê, yek milîmê pêşberê murşidê xwe, ustadê xwe Ji sedaqeta xwe, wefa xwe misqalkê şaş nebûwe. Li vê derê hûn dixwazin hinekî behsa jiyana wî ya li Bakur bikin. Çimku em dizanin gelek mirûd û murşîdê wî bi taybetî li Stenbol hebûn. Gelek dixwestin ku derbasî Stenbol bibe lê belê ew ev der tercîh kir bi taybetî. Piştî xelîfetiya wî berî wî da Çiyayê Hênê, wê de dest îrşadê kir. Zehf zehmet bû. Wa berfa de, nexweşiya de, paşê li hêla deştê û nava bajarê Diyarbekir kî însanên me yê vî bajarî şahidê îrşada wî ne. Bi nav û deng bî, namdar bî û Cara yekemîn dînarên bajarên Diyarbekir hatin. Paşê heta ji Wanê biçe Xetayê, ji Adenê. Lê belê piranî bajarê Stenbol heqîqeten yê girêdayê teke û dergahê wî gelek in. Esas kekê Hesen ev emrikî xweş e. Yanî derwêşik yê Xwedê 90 salî emrê xwe di riya Xwedê û pêxember û di riya murşidê xwe de derbas bike û ji heyata xwe, jîna xwe ji her saniyê, her saetê heta 90 salî misqalkê şaş nebit. Ev emrkê xweş e û ji bona vê yekê jî di di bajarê wî de gelê ulema hene. Minazare. Em berê zanin saha tesewufê de, min efû, yanî ew ulemayên, ew ulemayên, ulemayên tedrîsata xwe li ser esasê ilmê qal dikin. Ev mewzûa me ne tarîxa tesewufê ye, daîma dijê tesewufê ew kirine. Şêx Seyfullahê Ensarî ew qa arif bû. Gelek gelek ulema munazara kirine. Bes qelbê keskê neşkandiye. Lê şerefa xwe, ji izzeta xwe milîmkî jî tawîz nedaye. Û gelek jî ulema bi munazarayê qebûl kirine. Ji ber vê min got emrê wî xweş e, emrê wî taze ye. Qelbê were min rû nû sala qelbê însanekê neşkînê. Were min rû nû sala di rêya murşidê xwe de misqalkê bêwefatiyê nekit û min rû ser vî esasî bigihê dilovaniya xwe, welleh ev tiştê muhim e. Û tiştê dî jî meziyeta wî. Wek me gotî gel li bajara giredayê ev ilmkê Xwedê ye, pêxember e, tesewuf ne hewce mirov terîfa wê biket. Lê belê însanên berdergah û tekiyên mutesewufa giredayê wan e bi qelbî. Ew însan û ewladê xwe jî Şêx Seyfullah Ensarî ser exlaqê manewiyatê, exlaqî bilind nîşawa da, ser vî exlaqî jî mezin kirin. Ber vê min got emrêkî xweş. Yanî mirov mirin nexweş e. Mirov hiznî ye lê belê hizna mirîdê wî û ya me teva bi rastî ev e. Yek qîmetliyê Seyid Qedrî bî û xelîfê wî yê axir bî. Ew ekulekê xilas xelîfên Seyid Qedrî hemû rehmet kirine û tiştkî dî jî bi taybetî heye belkî ne cihê wê jî bê. Nêzê wefata xwe Seyid Qedrî yê Cizîrî xelîfê wê hemî hatin, xatirê xwe jê xwestin. Carekê dî banî Şêx Seyfullah Ensarî kir. Kekê Hesen em zanî pêxemberê Xwedê jî yetîm bû. Em hemî jî yetîm bûne. Ev jî hikmetik yê Xwedê ye. Tewsiya min Şêx Seyfullah Ensarî kir. Ca mihebetkê wî ecêb û xerîb derheqê min de hebû. Yê min jî wisa hebû bi rastî. Ê malî me ev bû 50 sal. Bû 55 sal. Ê malî me mirov 55 sala ji xeynî ku ez zavayê wî ew xezîrê min piranî giringî xelîfê Seyid Qedrî ê axir û ew qed va 60 salê hede bi qedr û qîmet ew kir em bere mehzûnî. Lê Xwedê bi rehm û kerema xwe başa kiriye ewliyakê mezin daxilê daîra ewliyayê Xwedê bû gihan pêxemberê Xwedê gihan Rebbê xwe elhemdulillah. Xwedê af û mexfîret bike em bêjin ser serê. Belê Cemal Batun Şêx Seyfullah Ensarî koça dawiyê kir wekî Seyid Haşim Haşimî jî gotî bi rastî li pey xwe hiznek zêde hişt lê belê mirîd û murşîdê wî bi wê yekê serbilind in ku wî jiyaneke di rêya heq û heqîqeta Xweda de derbas kir. Cemal Batun. Belê spas bo te Hesen her wiha carek din Xwedê bi rehma xwe şa bike Şeyx Seyfullahê.